îro dehep fotoğrafê me hene. Em ê qala van her du fotoğrafan bikin. Yek tablo ye, yek jî fotoğraf e. Tablo derbarê sed sala şazdan de ye, fotoğraf jî qala îro dike. Em pêşî li tabloyê mêze bikin. Ev tabloyê wêne saz tîtiyane. Di sed sala şazdan de çêkiriye. Navê di firîna Misrê de bêhna xwe bidin lê kiriye. Tabloyekî navdar e, heta anha gelek caran hatiye dizîn. Herî dawî di sala 2022 de li Londonê di nav poşetek de li raweskeyekê hat dîtin. Çima em îro qal dikin? Ew tablo anha ji aliyê mezatxaneya Christie's a Londonê ve hat firotin. Tablo bi 20,6 milyon euroyê bi buhayekî gelekî mezin hat firotin. Mesele be. Baş adın çi ye? Adın aku îro em qal bikin, fotoğrafê rojnamegerekî Kurd, fotoğrafê Selman Güzel Yüze. Çima em qala wî dikin? Em pêşî fotoğrafê bibînin, paşê qal bikin. Çaremîn Dadgeha Cezayên Giran a Enqerê îro 6 sal û 3 meh cezayê hepsê li rojnamegerên Kurd birî. Ew kî bûn? Dîren Yurtsever, Bêrîvan Altan, Selman Güzelyüz, Hakan Yalçın, Emrullah Acar, Zemo Akgöz, Deniz Nazlım û Öznur Der. Îro hatin ceza kirin, yek ji wan jî Selman Güzelyüz bû. Wî jî ev fotoğrafê xwe dawetê li ser tora civakî belav kir û binîda nivîsî: Vaye diyariya dawetê ji bo me. Rewşa Kurdan ev e, rewşa rojnamegerên Kurdan ev e. Fotoğrafekî li dinyayê bi 20,6 milyon euroyê tê firotin, fotoğrafekî din ku kêliyekî xweşî tê de heye, tê ceza kirin. Em xemgîn di demek wisa de ceza li hevalê me Selman Güzelyüz û hevalên din hate birîn. Li Tirkiyeyê jî rewş ev e. Li dinyayê tabloyekî çi qas bi qîmet e, li cem me jî qîmeta fotoğrafekî bi vîya we ye.